Ez ê tiştekî ji we re bêjim temaşevanên hêja gelekî girîng e bi rastî. Yanî binêrin hikûmetê, hikûmeta Sûriyê di belgeyên fermî de êdî navê Kobanê bi resmî, bi fermî kiriye Eyn el Ereb. Weke berê yanî. Çelebiyê nahiyeyeke herêma Kobanê ye. Nahiye Çelebiyê. Negotiye navçeye Çelebiyê yan jî tiştekî din. Erebî. Bi kurdî jî nenivîsandine. Hinek dîmenên Çelebî gihîştine min, min dît bi erebî li ser hemû tabêlayên fermî yên bajêr hatiye nivîsandin. Herfeke, tîpeke kurdî jî tê de tune ye. Tevî ku di rêkeftina binê ez vê ji we re bêjim bira kamîra li ser min be zehmet nebe. Binêrin. Tevî ku di rêkeftina di navbera Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a de di wê rêkeftinê de hatibû îmzekirin, hatibû gotin ku pêwîst e taybetmendiya herêmên Kurdî li ber çavan were girtin. Taybetmendî çi ye? Ziman e berê her tiştî. Lê navê Kobanî her weke xwe hiştine, kirine Eynul Ereb. Navenda Çelebiyê ya tenduristiyê jî nivîsandine. Binêrin ka wê aniha dîmenan bînin, bira temaşevan bibînin. Bi erebî li ser hatiye nivîsandin. Binêrin. Belediyet Nahiyet Eyn el Ereb. Belediyet Nahiyet Çelebiyê. Mentiqet Eyn el Ereb. Hemû erebî ne. Navenda tenduristiya Çelebiyê bi erebî hatiye nivîsandin. Ka kurdî? Çima bi kurdî nehatiye nivîsandin? Binêrin. Merkez Çelebiyê, Sihî yanî navenda Çelebiyê ya tenduristî Ew jî bi erebî hatiye nivîsandin. Berê ew hemû bi kurdî bûn, niha hemû bûye erebî. Ez vê ji we re bêjim, eger hûn nizanin, temaşevanên hêja ji bo berpirsên rêveberiya xweserê yani berpirsên rêveberiya Kobanê dibêjim. Eger hûn nizanin bi kurdî binivîsînin, Gelek kes hene şareza ne di nivîsandina bi zimanê kurdî de. Eger we kesek peyda nekir, vê ji we re bêjim, xeberê bidin me, em ê bibin alîkar ji bo ku li ser hemû tabêlayên li herêmên kurdî bi taybetî li Kobanê û li herêma Cizîrê û li Efrînê bi erebî hebe, bira bi kurdî jî were nivîsandin. Ji bo ku rêkeftina di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera de li ser erdê di pratîkê de pêk were, yanî parastina taybetmendiya herêmên kurdî ziman e.